Xwedê seyda bû çûna me vêga vê kareb nîne. Gele cara mişterî têne serê vê rêkê. Heke kareb nebî dizivrin çi nebe. Û gele ca jî bi xwedê min bila ciktora hilkirî nîv saetê bila ciktora min dimînî tamrî. Mişterî tê na nayê te dikana ve û gele ca jî telefon bo me dibên heke kareb sîkê nebît em nayêne sîkê de. Vê gavê halê hazir bes dikandarê sîkê de. Hema em ê xwe sehbet hatiyeyîn û ev e. Yanî heta êvarî ez bawertiyem eke karepe bît dikeme 200 300 hezarek. Vê gavê heta êvarî ena keme 25 hezar. Kake bû nebû dikana. Kêşa kahrebê bo hemî mirovatî û însanetiyê mişkîla çêbî. Tu dibînî ev bajara mesela ma tariyê. Kahreb jêderekî jiyanê ye. Yanî tesîra ser hemî kesayê li mala, li bazarê, hemî ca. Bêguman yanî kêşa bo sîkê jî hatiye çêkirin û mesela sîk tarî bî dikevne tiştî firoştin. Bes ev e kêşeka giştî ye yanî lazim e bête çareserkirin û îşala dê çareser bîtin. Em wek hawlatiyêt Kurdistanê em hemî îdana wê hêrişa şivê dîtkîn ku bo ser wê kêlgeha xazê hatiye kirin û em wana şermizar dikîn ku ev ê dibine sebebê nexweşiyekê bo Herêma Kurdistanê û her kesekê bibite sebebê nexweşiyekê bo Herêma Kurdistanê em wî rîreş û şermizar dikîn. Xwedê axna me ev e hemî diyar bît ji bê tifaqî. Yanî her kesek dibêt ez im û kesê dî ne bo Kurdistanê ev tişte çênabît. Mezin vê gira razik pê têr bî çava diyar e. Çi mena nîne yanî me hema her yek dê berê xwe dete erdekî her yekî bi erdekî ve dikevî dê a holê me ev e bî destê wan de. Car maaş ne û car gost ne û car kehreb ne û ma dê çi şe'bê hêt. Xwedê ev dua dey baba bû ev kehrebe baş bû bes pa şerte ve bû mirovî pêlin. Dijmin bû me nahêlin. Ya pê çêbît nahêlin. Heke ev bûnê dua dey baba bû hinde sala ev aleme derbederî û nexweşî bû vê rojeke hosa vê azadiyê û vê serbilindayê û Da xweşiyê pê bes.